Roja Cîhanî ya Dan Emran. Di rêwresmekî de Roja Cîhanî ya Dan Emra li Duhokê hate giran. Parêzgarê Duhokê daxwaş mamostayên ayînî û rêkxirawên civakê sivîl diket ku rolê xwe bînin ji bo kêmkirina rêjeya wan Dan Emrên bêxwedan yên ku bo mala Dan Emran têne rewanekirin. Ji ber ku dikevin de rewşt û tîtalên ciwanên kurdewariyê rêz û buhayekê taybet daye Dan Emran û wan cihekê berçav di civakê kurdî de heye. Rêxrawên civakê medenî û evro jî mamostayên ayînî rolekê mezin vê çendê de pêdivî ye bibînin ku ev diyarde hindî mumkin bît kêm bîtin. Yanî hind îhtîmal e karekî baş nebît ku em bibînîn jimara wî xelkî zêde bibîtin ev ê qesta van ciha dikin. Ji bi hindê jî wekû rewişt û adet û teqalîdên kurdewariyê û miletê kurd û Kurdistanê ev tişte nebûyne. Mala Dan Emra ku li destpêka ev sale li Duhokê hatiye vekirin û tiştekê nîbû bo deverê, niha 13 zalam û heşt jin ku sercemê wan dibîte 21 Dan Emer li vê malê dijîn. Ew behs li rewşa jiyana xwe dikin û çend daxwaziyek jî hene. Wala hal me ne wala li baş ne em dinya nabînîn. Ez xerê jor da xanî da xilas. Hema xizm û kesa şûrê xwe me qetandin û hema bi tineyê re. Heku neşê nivêjê bikin. Ev sih sal e ser destê xwe sih sal. Yê sal 1988 heta nûka. Nûka dibêjin dîne, gavê dibêjin hare. Ha me çi dibêrin ne. Mala me êkî me dizî mêrikê me mir û ez jî han me bêre. Birê jî min tune. Ne min pare ne, ne min çi ez ê dikim. Hikmetê jî tişta bû me bînî. Cilka bînî, tişta xwarinê bînî, badê dikin. Her ro masta nan e. Tehîn e. Em mirîn tehîn e. Li destpêkê jimara Dan Emra li vê malê deh kes bûn. Lê piştî borîna heşt mehan jimara wan bû 21 kesan zêde bûye. Serperiştê malê jî dibêjît, Cihê me yê berteng e û me şiyanên wergirtina Dan Emrên zêdetir nînin. Ozdeh yek me vekir bû deh dan emir bi me ji Hevlêrê hatibûn. Ev rûke mecmuî waye bi 21 dan emir hejdeh in 13 zelam in. Bo mayê heşt heyvanî ve me vekiriye. Em xizmetan pêşkêş dikin tend meselen perestarê di nav de, dixtorê di nav de, em xizmeta wa dikeyn û vekolerê civakiyê di nav de. Û ev rûke parêzgerê Duhokê jî hat yanî gelek keyfa me hat ku hat diyarî ser dan emran da beş kirin û keyfa dan emra gelek hat û û belên da înşallah ew dan emrê bê moçe harîkariya wa bête kirin. Bêhîvîbûn û hizar pisyar li ser dêmê wan têne dîtin. Dan Emran di demekî de xizmeteke mezin pêşkêşî kiç û kurên civakê kiriye. Lê niha hindek kes haşayê li wê xizmetê dikin û Dan Emrên xwe firê dikene vê malê. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmanî yê Peyam, Dihûk.